Ji bo alîkariya xelkên Rojavayê Kurdistanê bikin, gelek rêxistinên navdewletî yên di warê mirovahî û hewarçûn û xizmetguzariyê de kar dikin, di nava salên şoreşê de navendên xwe li hin bajar û bajarokê Rojavayê Kurdistanê damezrandin. Li Dêrikê zêdetirî ji deh rêxistinên hewarçûn û xizmetguzariyê hene, lê karê evan rêxistina bûye cihê gumanê li nik hin hemwelatiyan ku ta niha nekarîne destê arîkariyê ji wan re pêşkêş bike û tenê navê evan rêxistina li ser wan re dibore. Xwedê arîkariya milet ferqî têxin tê de. Yano yê bi keyfa we bê bidin yê ne bi keyfa we bê nadin. Xwedê ev ewel cara vê tiştê didin me. Tu minazima ji hêna hatîn vê dê ev ewel cara vê xwe vê mawadê xwarinê didin me. Tu tişt nedane me heta niha. Xwedê karê we li gor em bînin û gor wede'ê me Xwedê ne rast e. Te fêm kir? Ne rast e. Yani çima nê gelek hinek jî hene Xwedê ji wan xilas nabin her heyv didin wan û yê me ev çar sal e vê dê Xwedê ev ewel cara me zimarek jî me didin me. Çima? Nizanim. Ez çi zanim. Ew jî qey keyfanê ye. Keyfa we qey ji me re nayê. Quran ena bêjim carna alîkariya me dike mesela carna kîsekî ard dine ma carna tişna din bes vê carê niha erzaq hatiye dibêjin hecî mektûm bê na tiştekî nehatine wa. Vîce ma la ev ne heqî ye lazim e mesela yê mek bidin yê mektûm jî ma ne ew jî însan ew jî nav vê xelkê de ne. Ciwanê ku dixwazin di nava evan rêxistina de kar bikin li gorî şert û mercê evan rêxistina dibêjin awayê neqandina karmendan ji aliyê van rêxistina ve nedadwerî ye û gendelî û sextekarî jî dihêle kesê mafdar bê kar bimîne û şert û mercê hatî danîn têne binpêkirin. Ya ji ber çi ez nawesfim bi xwedê ez nizanim jî bes gelek cara yanî gurê ez dibihîzim hemû şoxlê wastan e. Yanî gelek cara ez bîkûne çi muqabelê ez mano ez wek bijî pirsê min baş in îngilîzîya min baş e ez wara diştexlim adî bes piştî ez vegerim bihîzim hinekê ne yanî ne ew mistewaya tê welê ne. Yanî gelek şiwa cana bekeloriyat in yanî ez gelek hevalê xwe nas dikim bekeloriyat in tê de tewezifîne. Wexta muwezîfat nezilênin her demê teleba muehîlatnê mueyen dikin. Yanî gorî wan muehîlata bimeşin. Min ev tişt tenê şiwat vê ino wele biçikê hiyadî bin bila mewduî bin îxtiyara xwe de ino însanê munasib kin cihê munasib de ne însanê xeyr munasib terîqek mueyen bikevê cihekê xeyr munasib de. Dayika Remezan li ser êş û hejariya gundan di nava salên şoreşê de ji me re axivî û got, Rêxistinê bi navê Mirovahî û Hewarçûnê eger arîkariya me nekin em naxwazin ew li vir bimînin. Xwedê munazemet tijde nadin me. Ev çar sal e Sûrî şer e û feqîr û jar zehf in. Wextê munazemat destê feqîrê xwe negirê heqê wan ne ewel vê derê. Bila ji vê dê herin. Wextê munazeme heqê şebê xwe bidiyê de û arîkar bê pê re û arîkariya şebê xwe û miletê xwe bikê ji xwe welê baş e. Wextê nekê û nedê Yanî ne gelek muhim e li vê derê û xelk pê biqehirin. Ji hêlekê din ve Encûmena Niştîmanî ya Kurdî rexneyên tund li ser karê evan rêxistina kir û nûnerê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Dêrikê got, Rêxistinê niha li evî bajarî kar dikin, ne gorî pîvan û sîstemê ku li ser hatî damezrandin kar dikin û heger ew li karê xwe nevegerin di rojê bê de em ê hilwîsta xwe di derbarê evan rêxistina de bistînin. Em wek Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriya li bajarê Dêrikê me komîtek amade kir ji bo têkilayiyê bi van munezematî îxasî re bike. Bi rastî carekî û du cara em çûn me têkilatî bi wan re kir. Carekî em bi rastî kêfxweş kirin û em ê alîkar bi wan re cara dîtir bi rastî bi şefafiyet û bi zelalî ji me re gotin heker win û tevdem ne mutefeq bin bi hev re em nikarin têkilayiyê bi wan re bikin. Û em bi rastî jî di vî karê hinê dibînin inu karekî ne îxasî ye ne însanî ye. Ev munezematê hinê meayîr û meqayîsê li cim wana tu pabendiyê pê nakin. Û em dibînin ev tişteha tiştek şaş e û em bi tundî bi rastî jî vên karê hinê em bi rastî jî em dibînin ne baş. Tiştek xirab a derheqa însan de tê kirin. Û gelek ev îadete nezer du hesabatê xwe de bikin û ev munezemat tev li xwe vegerin careke dîtir li gor meayîr û meqayîs û û mîsaqê ku pê hatî bi rastî van kara dikin bi wî rengî derbasî karê xwe bibin û karê xwe yê mehenî bibin û îhtirama karê xwe yê mehenî bigirin û karibin bi rastî jî vî miletê hev îxase bikin. Û ella em Encumena Niştîmanî em ê gazindê xwe bikin û em ê helwesta xwe jî bidin nîşandan di dema pêş de di aliyê va munezematî îxasî de. Munezemat bi xwe yanî sîstematî ne yanî wek dibêjin rêxistinek rêxistinek îxasî ne. Mîsaqekî we heye. Gelek pabendiya elase bi exlaqî bike. Karibin bi rastî jî bi wekhevî, bi edalet evan vê îxasa hinê dabêşî xelkê bi hewce bikin. Lê mixabin bi rastî jî keyfane ye û evna jî di irfê munezemata de tiştekî şaş e û nayê qebûlkirin. Arkê ji aliyê xwe ve xwest ji nêzî rewşa evan rêxistina bişopîne lê tu rêxistina nepejirand ku ji Arkê re biaxêvin. Tevlî ku bi deha rêxistinên navdewletî yên mirovahî û hewarçûnê û xizmetguzariyê li evî bajarî dimînin, hin hemwelatiyên evî bajarî û gundewarên wê rexneyên tund li karên ava rêxistina dikin di aliyê nedadwerî û mirovahî de û dibêjin bazirganî bi hejariya wa tê kirin di vî warî de. Ji Dêrikê, Smaîl Elî, Ark.